انجمن نیشتیمانیا کردی لی سوریه بجگری شانده امریکای تایبەت ji bo Sûriyê David Braunstein re civiya û di civînê de binpêkirinên caliyê PYD û grûpên bi servelê dijî enekesê têne encamdan û pirsa danûstandinên Kurdî jî hate gotobêjkirin. Duh roja şemiyê 21 Tebaxê desteya serokatiya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek belav kir û kopiyeke gihişte ber destê rêbaz ku tê de ragihand piştî vegera cêgirê şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê David Braunstein û li ser daxwaza wî civînek biriya vîdeo online di navbera wan de hate girêdan. Di daxuyaniya xwe de enekesê got ku di civînê de binpêkirinên PYD'ên berdewam lê dijî enekesê û çalakvanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê têne encamdan, her wiha pirsa danûstandinên Kurdî û rêyên berdewamiya wan jî hatin gengeşekirin û her du aliyan tekezî lê ser berdewamiya peywendiya jî kirin. Danûstandinên Yekrîziya Navmala Kurdî di navbera enekesê û partiyên PNK de li Rojavayê Kurdistanê ji mijdara sala 2019 ve bê girintiya Amerîka û pêşgiriya Herêma Kurdistanê dest pêkirine. Lê ji ber astengiyên ku PYD li pêşiya van danûstandinan durust dike û bi kiryarên hovana li dijî enekesê û partiyên wê re dibe. Ji revandin, girtin, eşkencedana endamên wê di zîndanên xwe de, propagandên li dijî serkirdeyên enekesê û xebata wan. Ev e demek e ew danûstandin rawestiyane.